Cibran Xelîl Cibran şair û nivîserê Lubnanî dibêjîtin, Bibe baştirîn heval yan jî neyarekê xudan şeref be, belê di navbeynê de nemîne. Axivneka geleka ya ciwan e, ya bi rêk û pêk e. Axivneka bi mifa ye. Yan hevalekî rastgû be yê dilsoz be bo hevalê xwe, yanî jî bibe neyarekê şerefmend. Navbeyna her du de nemîne. Li dev hevalê xwe, xwe bîne derê mirovekê çak, mirovekê rastgû, mirovekê dilsoz, mirovekê bi wefa digel hevalê xwe, belê li piş hevalê xwe jî vê ya xirab e pê bikey. Ya xirab e derheqî de bêjey û çi hevalê xwe nehêley. Û xencera li pişta wî bidey û wextê bû te digirîtin, delîve bû te têt, tu teqsîriyê nekey û hevalê xwe bişkêney. Berhindiya giring e mirov di vê jiyanê de di hevalîniya xwe de yê rastgû bît, yê bi wefadar bît, yê dilsoz bît, xudan mewqif bît, xudan helwîst bît.